Li ber siya konekî rûniştiye. Cûdiyê pêncsalî çavê xwe li kampê vekir. Got wê salê dê û bavî wî ji ber êrîşa Tirkiyê ser Serêkaniyê derbiderî Hesekê bibûn. 32,000 derbiderên Serêkaniyê li du kampên sereke li Hesekê hatine bicîkirin, Kampa Serêkaniyê û Kampa Waşûkanî. Apê Ebûdê 65 salî dibêje, şevek ji pênc salan derbas nebûye bêyî ku ew ji xwe re dibêje wê sibe vegere warê xwe. Ja saetê em serê xwe didin ser Be'lîfê, em zanin warê me xêrî vê derê ye. Ema tu didîne ê di nav xêma de rakeve wele ê li warê xwe rakeve. Em dixwaze em wek vegerin warê xwe. Derbider di nava kampê de komîteke belgekirina binpêkirinan li Serê Kaniyê saz kirine. Dibêjin ew doza mafê xwe dikin û pêwîst e sûcdar bên cezakirin. Bi dosya, bi belge, bi dîmen em dixwazin em radestî hêzên navnetewî dikin ku ew jî rastî jî kar bikin. Lê heta niha jî em bibêjin sozekî ku ji aliyê wan bê dayîn ku rastî jî ji bo kar karkirin ji bo ku xelkê Serê Kanîn vegere ser mal û milkê xwe hîn nehatiye dayîn. Lê ew tenê di raporê xwe de jî cih didin ku li bajarê Serê Kanî heta niha ji dema dagirkirinê heta niha jî rewş li vî bajarî ne aram e. Artêşa Tirkiyeyê di cotmeha 2019 de jêr navê Operasyona Kaniya Aştiyê êrîş anî ser herêma Serê Kaniyê û Girê Spî. Di encama wê êrîşê de bêtir ji 200,000 rûniştvanên resen yên her du bajaran derbiderî Hesekê û Reqayê bûn. Em mirin em êdî nav va kevrana dimirin di va xêmkana de em şewitîn û bilfiil jî em şewitîn. Yanî îsal ne çi ye ne kehrebe hebû ne tiştek hebû em mirin em yextiyarên em pîrên zarokên me herkê têra zarokên xwe nakin wey. Piştî pênc salan ji derbideriyê bi hêviya vegereke ewle ser mal û milkên xwe derbiderên Serê Kaniyê rojên dijwar li kampan derbas dikin. Zana Umer Dengê Emerîka, Hesekê.